Can, can, ji dema te bajar ji xweheşta xalî û vir de min hîv û stêrk di bexçika dil de girêdan û tê gihîştim min ne ji bajarê lê ji dahîk û me hez kiriye. Can, bi çivîna te re niştecihên bajêr jî bajar terîkandin. Tenê li vir piste pistên wan mane. Dibihîzim ku ji hev re dibêjin. Tevgera filan kesê dişibe tevgera dîna. Can, ew nizanin. Bi çivîna te re bajar li min virt û vala bûye. Şev gotên hevserî ne, roj pîrên mirovxwar in. Ev bayê ji rex çiyayê bûzêriyan ve tê ku her mînanî dayîkeke henûn bû. Bûye pîrabokek û bi nehperûşkan tê rûyê min. Vedikişkişîne porê min, stirî û keleman tevîrihê min dike. Can, bi çivîna te re avê jî tehma xwe guherim. Nikarim qurtekê jê vexwim. Gewriya min jê dizelqite, devê min tahlî mir dibe. Belê temaşevanên hêja wê ji hezên delal ev dem û her dema we xweş be û dilê we geş be. Em îro careke din bi bernameya xwe ya bîra wêjeyê bihevrenin. Em îro li bajarê Êlihê an got li Batmanê ne. Mêvana me ya îro helbezkara hêja kevok mizgîn e. Em ê li gel kevok mizgînê hem derbarê kar û xebatên wê de, hem derbarê berhemên wê de, hem jî têkiliya di navbera wêje, hest, helbest û jiyanê de fikr û ramanê xwe were parve bikin. Belê hevala kevok ji ber helbest xwendina te ya berê niha em gelek spas dikin mala te ava û di heman demê de tu gelek bi xêr û xweşî hatî bernameya me ya bîra wêjeyê. Gelek savî mala te ava. Hevala kevok em dixwazin hinekî te naz bikin. Kevok mizgîn kî ye, serbûriya wê ya jiyanê bi kurtasî çawa ye? Kevok mizgîn di sala 1977 de li bajarê Êlihê ji dayîk bûye an guhar diye dinê. Li bajarê Êlihê mezin bûye, li bajarê Êlihê dijî min ha li Êlihê dijî. Ha li Êlihê ye. Em xwe dizanin te du pirtûkên helbestan saz kirine. Em bêjin têkiliya te bi zimanê Kurdî, wêja Kurdî jî ve bi salan heye. Gelo sedemên ku berê te dayne zimanê Kurdî, çanda Kurdî, wêja Kurdî em dikarin bi temaşevên xwe re parve bikin. Mamoste ez wiha bêjim. Ez zarokek bi şans bûm. Zarokiya xwe de min dengbiş hemî bê nas kirin, dengê wa bihîstiye, sah kiriye. Ji wê bandorê ez bêm ev tesîl ser min çêbûye yanî min dikarî biafirînî. Ez zarokiya xwe de min xwişk û biraya xwe bi zarokî dikirin, diyam dikirin dergûşê û kar û malê xwe yê neva wan dikirin min ji wara lorîk digotin. Min pey bi lev de anî ji wara distira. Lê ez bêjim min dinivîsî û filan na min bi Tirkiyeyê hêv zarokiya xwe de ez hînî xwendin nivîsê bûbûm. Lê min Kurdî nedixwand. Dema li 2005 min xwendina Qur'ana pîroz qedan. Ez derbasî mewlûdê bûm. Mewlûd bi tîpê erebî bû, lê peyvê min bi Kurdî bûn. Min ji xwendina wê pir hez kir. Ev ê tesîr, vê mewlûdê tesîr li çemê ser min çê kir ku ez bi Kurdî bixwenim. û min ji wir min bi dest hengî wek vêga pirtûk peyda nedibûn. An tim nebûniye Kurdî. Vê demê rojnameya azadiya welat hebû. Min rojnameya azadiya welat dixwend û min ji xwe re pirtûk peyda dikirin û pirtûkê Kurdî dixwend. Li sala 2008 ji xwe re çêbû ez bêjim. Ez bêm biryar de ez bêm ez ya helbestê binivîsim ya çîrokê binivîsim ya romanê binivîsim na. Ji xwe re mi dî ez helbestê dinivîsim. Serê evîl ez bêjim min ez zanî ez çi jî dinivîsim. Min wisa min hestê xwe dinivîsim. Hestê xwe dinivîsim. Xwe em ê li beşa xwe ya duyemîn de min hestê xwe dinivîsim. Li ser wê mijarê baxibin têkiliya helbest û hestê em ê bi temaşevanên xwe re parve bikin. Lê me xwez niha zêdetirê wê serbûriya jiyana we ya kurdewarî em bi temaşevanên xwe re parve bikin.
ji bilî wê em bêjin rewşa Kurdistanê dîsa rewşa civaka me şert û mercên jiyanê bandoreke çawa li ser helbestkariya te kir li ser hestê te kir em bêjin li ser sazkirin û vehûnandin û raçandina peyv û hevokên te yên helbeskî kir. Mamosta êşa me Kurdaş xwe hemîyek e êşa me diyar e ez bêjim anî gundê me şawitî na ez mişta jê bajêr bim gundê me tune lê dema ez zarok bim cîranê me hebûn yê gundê wa şawitî û hatî zarokê hevalê diya temenê min de anî ew êşa wa ew xeriya wa min didît anî ev dilêşa min ji ber aniya Kurdî wê li ser min çêbû yani çaw ez li gund bim gund şawitî bû min jiyan be ev jê ev an dîtibû jiyabe wisa ez pê dêşiyam ser êşa Kurda xemgîn dibûm ser êşa me yek yanî. Belê wek navê we wek navê te çawa kevok be em bêjin berê her tiştî wek mirovekê û ji bilî wê jî wek helbestkarekê di wê demê da em bêjin hemû êş û kul û xemên kul û Kurdistanê hatine jîn te jî ji kurahî hîs kiriye ji xwe dema em lê dinhêrin gelek ji wan em bêjin bi awayekî xwe di helbestên te jî daye der. Ez bawerim te piştî demekê perwerdehiya zimanê Kurdî jî dît heta asta mamostetiyê jî hatî. Min heta asta mamostetiyê jî zimanê Kurdî perwerdehî dîtiye û ji wir min dest xwendina wêjeyê kiriye ji wêjeyê hez dikim dixwînim û helbesta dinivîsim vê dema dawî va bû wek 2 sala ez çîroka jî dinivîsim Mala te û wek din ez gotvê me pêşiya ez bêjim yê min bihîstîna yê milletê anî me malbata min yên min nivîskî nedîtî ez wa jî berhev dikim û strana berhev dikim min stran jî berhev kirin strana berhev kirin wêjeyê ve min. Belê mala te ava em di encamê vê da te du berhemên helbestê sazkirin e. Em dikarin hinekî qalawa bikin. Yek ji wan ji xwe ya pêşîn kulîlka evîna bêdeng e. Gelo kulîlka evîna bêdeng behsa çi dike? Em bêjin mijarên wê çi ye, çawa hatiye hûnandin, ji bo çi hatiye nivîsandin yanî hestên ku kulîlka evîna bêdeng bi kevok mizgînê daye nivîsandin çi ne? Mamoste kulîlka evîna bêdeng dengê bêdengiya jinê ye. Dengê bêdengiya jinê ye. Berî ez pirtûka xwe bidim çapkirin amade bikim hevakî me hebû ser evîna wê ev hest min re çêbû min helbestek bi wê navê nivîsî ez vê ji wê vê bêjim ne jinê Kurd tune ji vê jinê civakê tev jî dema mesela ez bêjim evîndar dibin nikarin evîna xwe bêne ziman eşkere bikin ez mînak bêjim xordik evîndar dibe bi hêsanî ji dost û hevalê xwe re behsa evîna xwe dike ji malbata xwe re dibêje ji derdorê xwe re dibêje ema jin newsaye jin newsaye ez mînak vê bêjim wekî evîna Heda Qasî û Ahmedî Mala Mûsa wekî te gilan bihîste be vê ca jin herkes çîrokekê be hek bi helbestkê be hekê bi stranê be bi helbest werhasil nahêlin ew kulîlka li dilê wa mişkivî perçiqa tune bebe kulîlka xwe mir û bi deng dikin navê kulîlka evîna bêdeng ji wir lê Belê yani em dikarin bêjin kulîlka evîna bêdeng kulîlkeke mê ye. Kulîlka em bêjin sembola jinê ye jineka serhildêr em bêjin ku dengê xwe qêrîna xwe bi rastî jî li her derê bide bihîstin. Ji bilî wê jî piştî wê te pirtûka xwe yardin saz kiriye ew jî evîna stêrka evînê stêrka evînê behsa çi dike yani ev stêrke te çima jê re gotiye stêrka evînê yek em bêjin ji bilî wê jî ev stêrke di kîjan esmanê diçûrîse û ronahiya xwe li ku derê belav dike rê nîşanî kê dide em dikarin hinekî behsa vê jî bikin. Mamoste stêrka evînê jî navê xwe ji stêrka şivan e stêrka merxebê girtiye ev stêrk dema hîn roj diçe ava dinya hîn piçkî ronayî ber hîvê dixuye û dema tariya şevê dikeve erdê ev stêrk ji merva re rêberiyê dike û rê nîşanî merva dike
ستيركا أبين جي ناوي خواست ستيركا شوانا ستيركا مرخبي قرتيا بله وأبين روناهي نشام روتكا مربا بربر روناهي دبا بله helbestên di vê pirtûkê de gelem perî hatine sazkirin em dikarin hinekî dî behsa wa bikin yanî zêdetirên mijarê wa çi ne em bêjin mijarên wa yên civakî yên em bêjin her wekî din yên jiyanî hinekî de em dikarin behsa wa bikin مامۆستا ez bi şêwe anî evînê zafî ser evînê helbest evînê evînê xwazayê helbestê min temam axla ser evînê xwazayê ez dinivîsim lê vala parîzê jî yanî vala parîzê jî hene bêguman şwaya bi hevra têkildarin hevra têkildarin zafî ser xwazayê û evînê dinivîsim belê wê demê em niha dixwazin tu bi helbestekê xwe ya din xwe berdî dilê temaşevanên me yên hêj Asta ev jê kulî fermîna bêdeng hevê helbestek min navê pirtûkê lê danî bixwenim ji belişkerema xwe kulîlka evîna bêdengî ti gotin û peyv nikarin evîna te bilêv bikin ji wê yekê bihilatina rojê re radihejime teşiya xwe û li derê kon disekinim heyanî ro diçe ava gotin û peyvê ku nikarin bilêv bikim li teşiya xwe dirêsim belê mala te ava dengê te li dinê be te behsa teşiyê kiriye bi rastî jî ji xwe dema teşî tê gotin jin tê bîra mirov teşî jî wekî semboleke jinê semboleke jiyanê her tim di jiyana Kurdan de cî girtiye belê mamosta teşî ez em habijin teşî anî jin xemê xwe teşiya xwe re dirêsin teşiya xwe re vedibêjin belê wê wateyê min ev helbest belê mala te ava em xebatên te bêguman yê ji bo niha pê de jî hene belê xebateke berdest niha heye ku tu bidî çapê ku demên pêş de em bêjin weşana wê bêkirin mamosta wele ez bêjim dosyaya min helbesta jî hin hene wek berîna ji baz kir min stran jî berhevkirina amade ne lê ez dibe demkî nêzik de niha nedim çapê belê lê xebatê min hene belê baş e mala te ava ji bo vê beşiyê em gelek spas dikin batir serçavî belê temaşevanên hêja wê ji hezên delal em ê di vê beşa xwe de jî têkiliya di navbera hest helbest wêje û jiyanê were parve bikin hevala kevokê dema em lê din hêrin gelek kesan tevî ku em bêjin gelek elim xwendiye weke din zanîna wa gelek di pêş daye lê nikarin helbesta binivîsin lê gelek kes hene yanî bi nivîskî peyvekê jî nizanin heta xwandina wa qet nîne xwandina wa ya nivîsê em bêjin lê gelek helbestan ji ber xwe saz dikin û dibêjin gelo vê çarçovê de em dikarin bêjin hest wekî çavkaniyeke bingehîn ya helbestê dikare bê nirxandin anna yanî rista hestan ji bo sazkirina helbestê ji bo sazkirina berhemên wêjeyî çi ye mamosta ez bêjim ji serî de bingeha hestan xweza û jiyana merive belê huner û wêjeyê anî mirov ew dike ez çawa bêjim erê gava mirov hest helbestê dinivîse hest e anî hestê mirov helbest xwezayî ye belê wek mesela dibê necar neciran xerat xemiland û mela reh daye belê dema mesela em helbestekê dixwînin em dibînin mesela anî mirov dibîne ka hestê wî helbest karî çi qas seveke çi qa giran e belê lê belê helbest bi xeyala gotina fikir tê neqşandin belê hest bingeha helbestê ye belê yanî em dikarin bêjin ji xwe hest
çavkaniya bingehîn ya helbest e. Bele. Bêguman di helbestan da raman jî hene, fikir jî hene. Bele. Lê bi gelemperî ew fikr û raman xwe di nava hestan da berdidin helbestan. Weke din em bêjin gelemperî hestên mirovan wekî helbest xwe didin der. Gelo em dikarin wê demê yani vê bipirsin çavkaniya hestan çi ye? Yani ew hest çawa xwe digihînin merheleyeke wisa ku em bêjin bibin helbest. Yan jî ew hest bingeha xwe ji ku dere jiyanê digirin. Em dikarin hinekî di biçevin kitekitên vê. Mamoste ji xwezayê dikim ez bin firîna çûkê ye, dengê avê ye, roniya heyvê ye, şewqas têrka ye. Em ev hemî dibin mijar mirov helbestkê binivîse. Belê. Baş e wê demê tiştek dî em bêjin madem her tiştê ku di nava jiyanê de di nava civakê de hatiye jîn, her tiştê ku em bêjin di nava xwezayê de û gernû de cih digire dikare bibe helbest. Wê demê gelo çima her helbestkarek em bêjin hestên cuda cuda dinivîse. Em bêjin helbestên cuda saz dike. Di vê derê de bandûra jiyana civakî, bandûra erdnîgariyê, bandûra şert û mercên ku mirov tê de dijî, bandûra serdema ku mirov tê de dijî mirov kare çawa bîne ziman. Wisa em yek du mînakan dikarin şêmber bikin. Mamoste ez bêjim vekî me ez bi kurtasî bêjim dema mirê dibirin cêz dê mara jî de çanda me de cîkî pir giring e. Dema mirî dimirin jin bi zêmara xemgîniya xwe têne ziman û xemgîniya xwe dibêjin. Mirov dika ser evîniyê, ser dilxweşiyê, ser bîriyêkirinê. Gel tişt mirov binivîse helbestê ser binivîse hene. Dibin mijara helbestê. Yani bêjî li gor rewşan. Belê gor rewşan diguhere. Mijarên helbesta jî çawa diguherin hestê helbestê jî em bêjin wisa diguherin. Helbestkarên jin yên li Kurdistanê gelemperî bi kî jan hestan dinivîsinin? Mamoste hestê jina ez bêjim jê mêra naziktirin û jin zûtir dizîz dibin. Ev bêjim. Vêca jin ser bîrêkirina lawkê xwe, ser xerîbiyê, li ser evîniyê. Ez bêjim ji dila me bêtir dikarin binivîsin. Bi gelemperî jî jin ser evînê dinivîsin. Hêsantir ser evînê dikan binivîsin. Gîtina min. Gîtina min wisa. Çimar ser evînê. Bêguman wê evînê de civakbûyîn jî heye. Em bêjin hest û ramanên azadîxwaziyê jî heye. Lê gelemperî çima em bêjin vê biriya evînê didin saz kirin? Mosteberî min niha jî min got evîn jinê tê qedexekirin, evîn jê re şer me. Ew hestê xwe ya dilê xwe dididar. Ez wisa bifêkir dibêjim. Nêrîna min jin bi hestê xwe daxwaza dilê xwe, xeyalê xwe, ramanê xwe dididar. Belê. Madem wisa em carekê din helbestekê te xwe berdin dilê temaşevanên xwe. Kerem. Bila ev helbeste jî diyarî ji bo hemû jinên ku li dijî qedexekirinan serî hildanin. Aheng. Ey bilbilê xweşnava, ji hinga pîpokên te bûne hêlîn ji bên vedana bedena min re û birde. Sal bi yek dem salê bi ser min ve tê û dibihire. Xwezaya dil di nav cil û bergên keskên gulgulîn de diçilvile. Ey bilbilê xweşnava, xemilîne hûrgiya bi kêzxalûkan. Bi keyfê ketine spî minîk cot bi cot. Vinga vinga moze zerka ye. Her yekê kulîlkek girtiye bi himbêza xwe ve. Şalûl û bilbil bi hev re dixûnin bê rawest. Dartihaman kulîlkine firandine. Li şaxan pel bi rexsê ketine. Ey bilbilê xweşneva,
بتاب بشرين چیاین ولات عشق او رو بار بمشمش تدیدکا بای عشق ده شهر نسل بالندیان رفق رابوی بر بآسیمان شین و سترانبیجیه دکن لسر ابینا منوته و دخول خلین بحزار دنگی لهوا بله مالاتا و دنگی تردنی به حوالا که بود که بری نها گوت اوین لجنان هاتیه قده خکرن یعنی بگومان ام جبوی گلک سردمال بیجن نه تنه اوین ریوه بریا جنه یا خواه بخواه ام بیجن تولیبونا نوا جیانه یا جنه دیسا جی گلک آلیه دن و قده خبونین راستی جی ده آستا هوویتیه ده جه آلیه دستلاداران و جه آلیه پرگالا نیر ام بیجین فراست و هشمندیا میرانه و هاتنه پیش خستن اول دی جیوه جی ده هر سردمه که دیرو که دا به گمان جنه جی سری هلدایه به رنگین جدا جدا به ریبازین جدا جدا جنه جی ام بیجین سری هلدایه او یک قبول نکریه قادا جوان قادا جی قادا ویجه یکو جنه به ویجه جی به هلبستی جی راپرینک سرهلدانک لدیجی دستلاداریا میرانتی پیک آنیه و تایبتی جی دیروکا کردستانی دا جی اف هیه و تایبتی و 5 سالن داویه لگل تکوشینا آزادیا گل کردستانه جنین کردان دی گل قادان دا شورش پیک آنینه پیشنگیتیا گل کرنه یعنی ایرو گلک جنین کردان مدمیناکا شورشا کوبانی شورشا روجاوای کردستان ده دید ایدی راستی جی بونه هیوی و باوریا همو جنین آزادی خواهد یه جیهانی گلو ام دکارن تایساندنا وان هستین تکوشین آزادی گل کرد یا لسر هلبستین جنی جبو گلن پرید بیجن یا لسر ام بیجن برهمین دن ین جنی çava penasa bikin. Yani de encama tekuşina azadiya Kurdistan'ı da jinin Kurd xwe bi çi awayî berdana qada wêjeyê qada helbestê û helbestên çawa saz kirine. Jina illa jî berxwe daye. Hani çi qajî serdestê wa hani zehmetê destê serdestê xwe dîtibin illa jî hebûna xwe parastin berxwe dane û di cî tevgera azadiyê de jî hani paş nemane ela hani peş ve çoğune و tişta keti sermili var heke be şoraşkeri be heke be avêjeyî be hani ya keti sermili var avajî kiriye nemane paş û di encamê de jî gelek berhem jî saz kirine vê dawiyê belê ewil dema berê devekî ji xwe vêja me ez bêjim hemî devekî jinastiraye lê vê dawiyê baş e xwendevanê me jin jî nivîskarên jin jî zêde bûne hem yê dîrokê dinivîsin hene yê romana dinivîsin hene çîroka dinivîsin hene helbesta dinivîsin hene ama tenê ne helbesta dinivîsin bêjim belê na tenê helbesta nanivîsin ji xwe îro gelek hevalên jin hene belê bi rastî mijarên felsefeyê yên dîrokê niha dem nevekî dema berê jin gelek jî mijara dinivîsin azadiya xwe de jî niha baştir e demê bêjim berî 5 salî baştir e zehf pêş biçûye belê hevala kevok ez bawerim te ji bo xatira şehîdan jî helbest nivîsandine eger te bixwazî kerem bike yekê jî em diyarî wan bikin belê mamoste di dema berxwedana Afrînê de me ser şehîd Barîn helbestek nivîsiye xwazim vê diyarî bixwînim ji jinê şoreşker û şehîdan re Barîn Barîn kewkubara çaya Efrîna rengîn navê te pîroz e em dê her te bi nav bikin bi serfirazî lew te zilma cehş û hovan nepejîran û li hember bêdadiyê te şirhikên bajarî xeftan û çemçem ji bejna xwe danî û ber kir cil û bergên lihengî Barîn kewkubara çaya Efrîna rengîn lehenga pekrewan şehîda ezîz gor bi hiştî tu ne mirî
لهر هیل جیهانی کچوی بناو تبین بناو کرن و فنانی تاویم بهاران ده بسر دشمن ده ببارن و بشکین نیرن بیدادیه مالاتا و ام به وی بونه‌ی به وی مناسبت هم همو جانگورین آزادیه جی ببیرتینن و بجنا خوال بر گیانی وان یه نمر رتوینن هوالا کبوک وکی ام دزانن قاسمه بهیستی تستراناجی دستریش و براستی گلک هلبس کاری ما چوا هلبستین خو ساز دیکن ده همان دمیداد کارن وان بکن سترانجی و بسرینجی یک وان جوتیج بروی چنده ام داخواز بکن که ام برنامه خو به سترانه که خلاص بکن بله لی بروی ام دخوازن خاطر خو جی تماشاوانین خو بخوازن جبوی تبلیبونات جبوی کدات ام گلک سپاسی خو پیشکش دیکن مالاتا و دکارو خبر تنتنش نه پیداجی سرکفتن و سرفرازی خواز سپاس کنم سرچاوه هاتن و بخیر هاتن سپاس کنم باید در فدامن و سلاواش ملت خواردشینم و سپاس دیکن بجه کدکاری برنامه رجیم گلک سابین بله تماشاوانین هیجا و جهازین دلال ام ایرو جاره کردن به برنامه خویا بیر ویجه به هفره بون ام ایرو لباجار اله به هلبسکارا هیجا که وک مزگین ربون بله ما درباره کارو خبات و برهم دریاوی دا همجی درباره ویجه هست هلبس جیان و جواکی فکر و رامان خواه هستین خواه بوره پار بکر حتی برنامه کردن ام دبیجن بمینن دناوا خیر و خوشه دا و ببیر نمینن به ویجه نمینن به بیرا ویجه نمینن دیل برک من دید خودا دموکی بدراش وقدا اسکرم دیوان سودا ما گلو درمان هیا اسکرم دیوان سودا ما گلو درمان هیا دموکی بدرا هلاله شعله بحزن و جماله نظرك با من حلاله من دیا فتوى هيا نظرك با من حلاله من دیا فتوى هيا نظرك دامن حبيبه سهت مستيرا رقيبه ويل حال من خريبه سرور شو شرمند موي أخل حال من خريبه سرور شو شرمند موي رو رشم دورم جبابه سهتمز مثل کبابه رایل حال من قطابه دردکی بلو میوی رایل حال من قطابه دردکی بلو میوی